بجوا في برسي بكن رزار فهم الشق كونجي نهافر وشد شوبينا هبونا يسرچته داعش لهندر ادلب لسر سينوره دولتا ترك ونشا دبين انها افيا شو قاسا دنافا شابمانيا جهان دا دنگ دايا او قاساجي بواتايا كو ديمان دركتنيين اردوغان و يه ابو بكر البغدادي برنيزي هافن كو حردو جي ايدي خوا خليفين مسلمان دبيننا ديروكن كو درباس بوجي في كي اسباتك Yani işte Balkeşe biraz Cibrayam'ın Ebu Bekir Bagdadi hilafeti li Musil'e li Mizgefteki ilan kir. Çend rojbereci Recep Tayyip Erdoğan li İstanbul'e Mizgefteki vakak halifeti ilan bike go şerî me li hember kufareye yani bi peyvên Bagdadi axivi o Minakşi Suriye nişanda evya bime dide diyar kirin ku birastê hatta radeye ki Bagdadi bikar aline li piştî ku qesede û şervanên gelê Kurd û PKK'ên pek ve dumahîk li Daişê anîn li qadê wan qedandin li rêyên din giriyan yani ew bi xwe rasterast hem ji bo tolhildana Daişê dagirkerî dest pê kirin hem jî alî ve xujnû ve saz dikirin. Yani fakat ji alî Bagdadi û çeteyên wek wî ve jî tiştek din jî êdî îro li qada cîhanê eşkere bû. Bagdadi jî berê Xudayê Tirkiye, cîgirên wî jî berê Xudayê Tirkiye, hemû Daişên din jî berê Xudanê Tirkiye, hinek ji wan ji xwe êdî eşkereye li gel çeteyên Erdoğan li girê spî, li Efrînê, li serê Kaliyê li gel artêşên dagirkerê Tirka dest bi kar kirine. Hinek ji wan jî xelasiya xwe li Tirkiye dibînin. Yani herî kêm li Tirkiye eger bên girtin jî dizanin ku vê qedr û qîmetekî mezin li wan bête danîn ji ber wê yekê jî piranî berê xwe didin Tirkiye. Yani ev du operasyonên ku îro ji alî birêz Mazlum Doğan ve Mazlum Abdî ve biborin û her wisa ji alî Trump ve hate regandin û li hemû dinyayê jî deng da bi me da nîşandan ku bi rastî jî ê ku Erdoğan diparêzin carekî ê ku Bagdadî diparêzin ê ku Daişî çeteyên wan diparêzin bi me carekî din jî eşkere bû ku Erdoğan'ı devlet Erdoğan lê feqet eviya divê vê rahetiyê jî pêk neyne bi rastî jî Daeş rêxistinekî ideolojik e yani mantıqekî wî ye kevnar û selefîst ye. Dîmen divî videoyê de hate gotin Rêzdar Fehîm digot ku ema li hindirê welatê xwe bi rehm nêzibin lê em li derveyê welatê xwe bi şiddet weke ku li Sûriyê tê kirine we got mînaka wê da ev çi dixwaze bêje ev çi mesaje tê dayîn û li gel wê de dawiya videoda jî eger deng her kesî bêhîst be ev tê gotin xelîfe me ye nû ev çi ne piştî Erdoğan piştî Bexdadî dî pêwîstî bi kesekî ditine Erdoğan heye Nuha Erdoğan ne ji nuha ve yani beş veye gava axaftinên xwe li nav cemaatên xwe dike bi taybet tiştên navxwî de ji ber ku kamera jî nakişîne û hesaba wê yekê jî nake ku êdî teknolojî pêşketiye millet bi telefonan dikişînin û belav dikin çünkü berê jî dema hilbijartinan di gava xwestibû ji endamên xwe êrişên HDP'yê ya bikin ev ya jî hatibû eşkere kirin heman tişt li vê mizgeftê jî çêbû. Lûr eşkere dibêje. Dibêje em ê nav xwe de bihevre bi xwedî re hem bin gava divê vehevre jî wek alîkarên derdorên AKP'yî yên xwe dibêje. Yani di navxwî de nabêje ku ew ên Tirkiye û gelên Bakurê Kurdistanê de jî em ê ji ev re baş bin. Tenê dibêje ew ê ku AKP'yî ne ew ê ku biyadî min dikin yani xelîfetiya min qebûl dikin em ê li gel hev baş bin. Lê li alî din em ê li derve şerê kuffarê bikin. Kuffar jî dibêje Suriye nîşan dide û hemû gelên Suriye jî piranî Müslümanin. Belê gelên din ên Xristiyan û em bêjin Ezdî û Suryan û Asûriyê din jî hene li wan dera
gerek PKK'nden hani rezu hürmeti belvaneye le fakat prani Müslümanı. Böyle hemberi vancı ve işte aşkere dibecek o bir kadandırı kuşturu kırkırına van insanan duhazı kupeş ve evyacı benge ahı jennerina Erdoğan digri. Yani cimej ve edi gelek kes aşkere dibecin ku Erdoğan be ihvani Müslümin be birayın Müslüman dest bir kari kiri. Yekce endamên wan bû. Dûre serkirdeyê wan bû. Dûre birayên Müslüman ser neket bi Cephetül Nusra peywendî danî. Hemû çeteyên Cephetül Nusra kişand Rojavayê Kurdistanê û her wiha kişand Sûriye. Layên diniyê Sûriye. Piştî ku Cephetül Nusra jî ser neket ku em hemû dizanin 2012 de şerê serêkaniyê ewil car bi Cephetül Nusra çêbû. Dûre biriya Daişê xwestiya pêk bîne. Ev car bi Daişê jî pêk nehat. Hemû cîhan jî vê dît. û her wisa ê ku dawiya Daişê jî anî kîbûn carekî din jî eşkere bû. Piştî vê yekê jî bi xwe carekî din ketiye holê. Bi eşkereyî dibêje ku ez ê li vêr hem xilafet beynim hem jî biriya Osmaniya nû ez ê sîstema xwe li tevayê rojhilata navîn belav bikim. Eger siberoj erzîneta Erdoğan pêşî lê neyê girtin, bi rastî jî bi taybet li Rojavayê Kurdistanê ew axên ku cilayê dewleta Tirk ve hatiye dagirkirin pêşî li wê neyê girtin, bawer bikin ew ê xwe xurttir bike, ji xwe Ewropayê jî destpêkiriye tehdît bike, dibe eger hûn wek min nekin, ez ê milyonan Sûrî bişîrim wir, eviya tê Gotinek bi vê engî ev operasyon bê zanebûna Tirkî û bevkariya Qesedê hate kirin, çi bandor dike? Yan jî çi xwara derdixe holê? Aşkere çima Haydar nekirine eger ku Haydar bikirana îro Bagdadî nehatibû kuştin. Yani ve haber didana Bagdadî jî. Çünkü Bagdadî biriya hin grubên ku bi destê Tirkiye li wan dera destlatdarin yani navê Xuraseldîn derbas dibe ji xeynî jî dibe ku grubên din hebe çete biriya wan derbasî wira biye biriya wan xwestiye derbasî Tirkiye bibe. Her wisa em bêjin agahiyên ser bi Qesedê ve jî tê bi taybet Mustafa Balî ser Twitterê jî belav kiribû ku ew serçeteyên ku li Cerablûsê gundê Cerablûsê hatiye kuştin ew jî ji bo emnahiya Bagdadî li wan derabiye. Bir de her kesek lazım bir fikri. Yani eğer agahî Tirkiye re bi zelalî were dayîn rastî jî ew istihbarata ku hatiye berhevkirin li gel wî were parvekirin diyar e ku ev ya ji bo ku Bagdadî neyê kuştin ji bo ku Bagdadî bikare birevê vê tişta wê were kirin û agahî jî nedane. Tenê agahiyên dane ku ew hin tiştên ku em bêjin seyareyên ku di yan jî helîkopterên ku di operasyonê de hatiye bikaranîn ser bi Tirkiye ve derbas bûne ji bo wê yekê agahî dane. Ev ya jî bi xwe îspata wê yekê ku bi rastî yek ji şîrikê Daişê Erdoğan e û her wiha sa piştî Bagdadî jî belê xelîfeyekî bi nav hilbijartinê ji xwe re dibêjin falan kes û bêvan kes xelîfe. Çavdêriya mafê mirovan ew jî digot yani heta hin agahiyên nakok hene çavdêriya mafê mirovan digot ihtimala ku helîkopterên rabû yan jî balafirên ku rabûyî ji derdora Kobanê Aliya Eyn Eîsê jî rabûbin. Yani qet agahiya dewleta Tirk ji vê jî nebe. Yani dibe ku lê tiştê ku fermî ji alî Amerîka tê gotin dibêjin ku hin evên ku helîkopter yan jî em bêjin balafirên îstixbarî yên Amerîka ser Tirkiye ve jî çûne wir. Yani bi rastî jî bi zelalî em bizanin bes çavkaniyên Amerîka, senatorên Amerîka hin ji wan bi vî awayî bersîv dan û yan jî rayû ramanên xwe eşkere kirin. Her wisa tamî rexneyek tûn li Trump jî heye, li rayedariya Amerîka jî heye. Yani ew jî balkêş e bi rastî jî gelek siyasetmedarên Amerîkî jî dibe ew Kurdên ku bi rastî vê dumahiyê de we rê vekir Tirkiye ku wan qetil bike, wan bikujîne, wan qir bike
بسایه وان او اپراسیون بله. چه بود پشتی پروژی پلیسی و گلک نیوسیک گلک جیندر جی نفسند کو براستی جی تنه آگاهی زلال یه برز مظلوم عبدی هویه و هر وسا انبیجن اپراسیون دعوای که افشیlik بله. قصده hatiye çekirin. De çıkabilir ki eden ağı agahi hati dayin. Yani agahi ku hatın çüyüne emecvur derbastın, le haydardın, serven agir ve nekin, yani bir rengeki dijberi amen nekin. Yani vek ku dadın nasandın agahi hatiye dayin. Yani Rusya jici peyvdar olan diyare ku agahi ki zelalu berfreh ne dair Rusya jici به آگاهی کی زلال تردای قصده و بریا قصده پک و اپراسیون پک آتیه. روزنامه‌وان فهمیشه که لبروکسل لگلما بو گلکی سپاس و باشتر بونا واج برنامه بویره.